Em grûpekî jin in. Ser Facebook em kar dikin bi navê Xweşikên Rojava. Em ji 2017 de me dest pê kir. Me dest pê kir me xwest em ser social media karekî baş bikin. No social media bê bikaranîn bi rêyekê baş em alî miletê xwe bikin. Em wek dibên fikrakê nih bela bikin. Ew fikre jî alîkarî bû. Destpêkê piçkî zehmetiyê me hebûn ji ber tu zani jin halê xwe bin piçkî zehmetî karê wan heye em gijî xwedî mal in xwedî zarok in fekarê me piçkî bi zehmetî ye. Dora hêdî hêdî em bêtir bela bûn bêtir alîkarî ji me re hatin bêtir keçik dimê me bûn yanî bû no şixulê me yî meydanê jî bû seheltir yanî te nas kir çawa Ededê me pirtir bû. Em alîkariyê me ji hundir û dervî Rojava de, ji ber jinê me ê mewcûd ser Facebook di hundirê grûpê de hinek li Qamişlo Rojava dimînin û hinek jî li derve ne. Exlebê musaeda ji derve tên yanî ê alîkar me re bêtir ê derve ne. Tu zanî li Rojava esas halê xelkê ne gelekî baş e. Fe musaede ji derve ji me re tê. Û li vir jî tê komkirin û tê belakirin û em gişî teswîr dikin, tê tewsîqkirin ji bo ew jî rehet bi dilê we. Û bawerî ki di nav me de heye, ji ber zû di em vî karî dikin, alemê jî em nas kirin. Ê alîkariyê dişînin ne timî ê berê ne. Hene ê berê me bi hevdûr kar kirî alîkariyê didin û hene jî ê nih dixwazin musaedê bikin û wilo. Rastî destpêkê me ji Amûdê dest pê kir. Nih çend malbat giyan Amûdê, ji me re gotin ku vay aîle hene ketine camiyê û tiştek biwartine. Rabû me hinek alîkarî hazir kirin û me bela kir li wir. Dûra îca wek we dît li Qamişlo ededên gelekî mezin bûn. Hejmarê malbata bi sedê malbata hatin ketin camiya û ketin merakiza de û medresa de. Roja ewil em çûn gelekî hal zehmet bû. Tiştek tune bû. Xel hîn seyarê xwe de bûn, hîn dinya berf bû, baran bû, serme bû. Me hinek xwarin bir, me hinek tiştê zaroka birin û dûra îca me piçkî xwe kom kir, me xwe tenzîm kir. Bû îca em her ro xwarinê digerînin, her ro em dirin du medresa û sê medresa û malbatê ê di nav mala de jî em digiyên wan. Gor em karin. Tu zanin hejmar jî gelek û em jî îmkanê me ew qas tune ji ber em jî grûp in ne em ne munezeme ne em ne wilo demek wilo mezin jî tune yî bes gor îmkanê xwe em yanî em dihawilîn bigihên her kesî û ji dervî xwarinê jî betanî ne ê lazimiyê zarokan e carna şîr e yanî heseb tiştek bi dest me dikeve em jî wî tiştî bela dikin. Keçikê bi me kar dikin wek me destpêkê ji te re got em piçkî zehmet bû em hindik bûn. Lê ana ez dibînim keçik gelkî dixwazin alîkariyê bikin. Yanî ew bişixulin te nas kir. Her car ana çend keçik hene ew daîmen mewcûd in ew bi şekil daîm me re ne. Bes umûmî karê me Her grûpik meselen wek do em bêjin me postik daxist me got ê dixwaze tevlî me bibe bi deha keçika got em ê bên. Yanî keçikê me yê grûpê jî û ê mewcûd li vir gelkî hij vî karî dikin. Gelkî dixwazin ino alîkariyê bikin û derkevin û vê tewzîhê bikin. Fe yanî em em gelek in. Giş em giş mutetewî in. Em vî karî dikin bi hişkirinkê em dikin em dixwazin em jî tişkî ji vî miletî re bikin. Wekî din Meselen evê nexweşî, nexweşiyê seretan, zarokê emelî ji war lazim, zarokên sêwî, zarok terkîza me ser zarokayê bêtir bi rastî. Ê aîleyê feqîr umûmen di rojiyê de, di eyda de, di munaseba de, di sersala de ya çek in, musaedatê kaş in, em emeliyata çêdikin. Te nas kir çawa? Em selatê xîzaî diwezînin. Hinek jê dibê mesela min biştan dibê hêlîn wela me li derve me sed qak xistî bala xwe em dixwazin bigerîn em digerînin. Haletê ê ji mer dişîn dibê wela filan kes li filan derê bi hacetî emelî keyê. Bes em diwesiqîn em em wilo cî dinadin. Em ji wa diekidin, keçikê me dirin jê diekidin, em dadixînin çi kesî dixwaze alîkariyê bike bi war diştexilin, reqemê wa datînin û alem bi war diştexilin. Rastî em van dikin her kesê gikaribe alîkariyê bike ana rewşa ana gelkî zehmet e. Dizanin ev deh sal em teqrîben em vî karî dikin ev rewşa ana em tê de ji gişî zehmettir e. Ji ber şer e Şer jî heye, em di vî karî de em em jî bitirsin, em biqehirin jî û hejmar jî gelek e. Yanî ana meselen rojê ewil ê Şêx Meqsûd bûn. Dûra bûn ê Reqa hatin. Ê Efrînê ê li wir cardî hatin. Te nas kir? Ê Hesekê jî hatibûn. Yanî ne cî mabû. Ne tişt mabûn. Yanî hinek jê betaniyê wa tune bûn, esfincê wa tune bûn û piçkî jî tenzîm jê lazim bi rastî. Her kes ji ber xwe dike. Em wilo ke ê alîkariyê dikin me gişa xwe bikira yek jî me zanîba mesela me tenzîmik bidayê. Yanî ana tu diri cîkî tiştek negiyayî wa û tu diri cîkî bîkûn 10 heb çûne alîkarî giyandine wa. Te nas kir? Piçkî wilo merov hevdûr jî alîkar bi di vê aliyê de ew jî baş e û ji xwe ez dibêjim ino Çi kesî karibe alîkariyê bide, di riya me de be, ne di riya me de be, çawa be, ev alîkarî bigihê gelekî baş e. Ji ber ev milet zehmetîkê gelkî yanî rojin gelkî zehmet ser vî miletî derbas dibin.